Dem baş, çawan in? Hûn baş in? Rewşa we çawa ye? Vedê bi te vlogê min ê duê li Swêdê ez çêkem. Rastî heta nike min babetê xwe min tiştek nerêkxistiye bo mijara YouTube'î. Çunku hêşta hindek şiyanê min têra nake. Hêşta min jiyana xwe nerêkxistiye. Gelek pêdiviyek min yek mayîn. Heta ez van tişta hemiya çê nekem serê min zelal nebîtin. Ez neşim YouTube xwe rê bêxim bes. Ez hindek çalakî biçîk kemetî da da ku çalakiya wî nehête xwe aktîva YouTube'î da viewersekê pitir lê bihê û dê berdewam bîn. Hêvîdarim ku ji bo pêş de em tiştek baş bikin li her cihekê ku em bikarhênerên sosyal medyayê bîn. Dê mirov karin ketin her sal. 50-50 eller så. Vi, skulle, vi gick ut och åt. Zu heftig. Befra têt û ez ya derkeftîm. Ez nizanim yanî wexta ez bijim ez xweza peristim nizanim ka dê mirov her yek gorê xwe çav şirove ket. Lê her tiştekê ji xwezayê tête afirandin ez jî hez dikim. Av, ax, agir, befir, baran, barove, ba her tiştek. Ez nizanim yanî ez dişim nav vê befrê de. Min ser baca da belko têr ber stranê Kurdî sema kirî wekî dîna û ez hata hata ez geştime verê. Divîtin ku kesekî ez dîtim bîşt eve dîne ber vê befrê Bêdeng may guhê min de bersemay ket. Bes tiştek ji vê xweştir nîne. Jiyanê de tiştek ji xwezayê azadtir nîne. Çunku ji bilî xwezayê tiştê dî hemî destkar nîne. Xweza bi xwe hatiye afirandin. Wek giyanê me. Ji ber vê yekê her car ez dibêjim nav xwe me cihê giyanê me ye biparêzin. Cihekî pîroz e. Erê ez vê kerî me li vê çend sekin çend xweş hewa jiyar gel befrê. Kurdistana me ya ku tijî xweza.